Bi deh salan e têkiliyên sar di navbera Tirkiye û Îsraîlê belkî herî zêde bandor ji civaka biçûk ya cihûyên Tirkiyeyê kiribe. Bi hezaran kes derketin û çûn bo Îsraîl û Ewropayê ji ber êrişên berdewam yên rojnameyên alîgirên hikûmetê ku îdiayên komployên cihûyan dikin. Lê vexwendina Serokê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdoganê bo hevtayê xwe yê Îsraîlê Îshak Herzog ku serdana Tirkiyeyê bike, weke beşek ji hewlên şikandina tenêmayîna Tirkiyeyê tê dîtin û şirwekar dibêjin dibe ku ew bibe sedema têkiliyên nû. It turns out that Turkey cannot really continue to be alone. Hatiye xuyakirin ku Tirkiye nikare bi rastî bi tena xwe berdewam bike. Ew nikare peywendiyên xirab hema li gel her welatekî derdorê hebe. Bêguman aliyê Tirk pir dixwaze ku peywendiyan serrast bike û wekû min got, tişta bêtir balkêş ji min re ew e ku Îsraîlî jî bê pêşmerc derbasî nav vê yekê dibin. Piştî ku Amerîkayê Orşelîm wekî paytextê Îsraîlê nas kirî, Tirkiyê nerazîbûna xwe diyar kiribû û di sala 2018 de balyozê xwe vekişandibû û ji nûnerê Îsraîlê xwestibû ku ji Tirkiyê derbikeve. Piştgiriya bihêz ya Tirkiyê bo Filistîniyan bi taybetî mêvandariya çekdarên Hemasê li Stenbolê bûye xalek sereke ya aloziyan. Lê şirwekar dibêjin Enqere dixwaze nîgeraniyên Îsraîlê bide ber çawan. There have been months of negotiations. Bi mehan e danûstandin hene, ez bêjim pitirî salekê û Tirkiye ji xwe çalakiyên baskê çekdarî yê Hemasê kêm kirine. Tirkiye nîgeraniyên Îsraîlê parve dike ku bernameya navokî ya Îranê dikare bibe çek û çavdêr dibêjin ku ew yek dikare bibe xalek hevpar ya her du welatan. Of course, also Turkey doesn't want to see a nuclear Iran. Helbet Tirkiye jî naxwaze Îranekî navokî bibîne, lê Îran gefan li Tirkiyeyê nake ku ew ê Tirkiyeyê ji nexşeyê rake, wekî ku li Îsraîlê dike. Ji ber vê yekê ew asta gefek cuda ye. Lê heke Îsraîl aloziyên digel Tirkiyeyê sivik bike, wê demê di cih de ye ku li ser metirsiya mezintir bisekine. Ez bêjim ew mijarê dikare bibe alîkar bo kêmkirina aloziyên digel Tirkiyeyê. Erdogan her wiha zeviyên mezin yên gaza siruştî yên Îsraîlê ku di çend salên dawî de hatine dîtin, wek çavkaniyeke pêkan ya hevkarî dibîne ji ber pêwîstiyên Tirkiyeyê yên enerjiyê. Turkey actually needs gas. Tirkiye bi rastî pêdivî gazê ye û ez bêjim zeviyên gazê yên Levîtan ku ji bo hinardekirinê hatiye plankirin dikare bibe bersive ji bo wê. Di heman demê de dê têkiliyan baştir bike û tenê mayîna Tirkiye ya li Rojhilata Deryaya Naverast bişkîne. Lê tevê aloziyên ku bi salan e zêde dibin, bazirganiya dualî di navbera Tirkiye û Îsraîlê bi berdewamî geş bûye û çavdêr dibêjin nêzîkatiyek rasteqîn şansê herî baş e bo vegerîna ser têkiliyên normaltir.